Avetin behra bêbinî, pêlên hêsirên çavê min. Ez berdam nav pêlên reş. Min li mexlûqên behrê pirsî, Ka niqteya dilê min li ku ye? Gotin masî daqurtand. Min got gelo ev masî li ku ye? Gotin bi çengelê masîgirekî ve hatiye girtin û çûye. Dem baş temaşevan hêjan. Ev helbestekî min xwend li berga paşiya pirtûkek helbestan e. Helbestan bû ku navê xwe Ey Ez im. Navê ev pirtûkê Ey Ez e. Xwedê vê pirtûkê li Xwedê vê pirtûkê mêvanê me ye, mêvanê bername me ye. Em li tev li vê mêvanê hêja li ser vê pirtûkê diaxivin, li ser kar û barê wê diaxivin, li ser helbestê diaxivin. Helbestavanê me yê hêja Sufiye Bulut, ez jê re bêjim tu xêr hatî. Sufiye xan tu xêr hatî. Sax be spas dikim êvar baş serçave. Êvar baş ez gelek kêfxweş im ku tu hatiye dîsa ji te re spas dikim ji bo ku helbestê kurdî ji bo me ji bo kurdewarî gelekî taybetî ye. Em qedr û qîmetê divê em bizanin. Ji bo vê ji bo hatira te ez dîsa dubare bikim ez kêfxweş im. Sipya xan ez dixwazim berî ji te re bipirsim Te pîroz dikim. Her tişt berê her tişt te pîroz dikim ji bo pirtûkê. Piştî wê ez dixwazim ji bo temaşevanan tu dikarî xwe hinkî bidin nasîn. Sûpiya Xan kî ye, li ku der hatiye dinyayê, çi kar û bar dike, kere bike. Ez ji Dêrika Çiyayê Mazî Mêrdînê me. Belê. Li wir hatime dinê. Ez niha ana li Îstanbul dijîm. Belê. Helbesta dinivîsînim, çîroka dinivîsînim. Baya hel pirtûka min ê ewil a helbesta. Ev ewil e. Erê li dû wê ez a çîroka derxim. Berdewam wê bike yani helbest û çîrok û roman ew yani a min ê ewil dest pê kir berdewam bike inşallah. Yani dema ku meriv helbest dest pê bike ne tê wî malê ku min îro biryar daye ku ez helbetê dest bikim. Tiştekî wa tune. Lê pêvajo heye. Ji xwe her kes dikare helbest binivîse. Helbet tiştekî taybetî ye. Yani ev ne karê bi zarayê ye. Gelek kes hene gelek tişt dizanin lê nikar helbest binivîsin. Helbest ji bo wê taybetî ye. Ji bo ez te re dipirsim yani li ku kengê dest pê kir? Yani eleqedar te û helbestê kîjan dest pê kir? Yan jî em bêjin bandora çi li ser hatibû ku ber bi helbest nivîsî çûn? Ha, belê. Mamoste sala 1082 da de Ez çûm li Amedê ez çûm zindanê görüşê yanî ziyareta birê xwe. Kîjan salê? 82. Belê belê ev ev sala 82 yanî wê çaxê pir her tişt qedexe bû zaten zilm û zor pir bû ser me. Birayim hatibû girtin di Ame zindana Amedê de bû. Cara yekemîn ez çûm. Min li wê derê min lê nêrî nehiştin em bi kurdî biaxivin got kurdî qedexe. Ha belê. Erê nehiştin em biaxivin pîka min pîka min bi me re bû pîka min nizanîbû herfek bi tirkî jî bang kir bi kurmancî got Selhdîno tu çawa yî lawkê min ew ji hucrê çîkî cê görişê derxistin û birê min li birê min jî xistin ew birin û li me jî xist em derxistin derve seba ke ew ew peyva got ew gotina got tu çawa yî. Ev wextê îja derxistin nehişt em pê re biaxivin birê min re biaxivin em derxistin li wê hewşa zindana Amedê ez giriyam kelogirî bûm û hêrs hat min û hest hat min min got gerek ez bi kurdî binivîsînim û gerek ez pirtûkekê derxim di da derxim siya derxim ser ziman ez ez wê rêwje li wê hewşê min li ser. Kaxeta pakêta cixara xwe nivîsan min soz da xwe ez ê binivîsim bi kurdî. Ez îro pê de tirkî naaxivim û nanivîsim ez ê bi kurdî binivîsim. Wele ev biryara te biryakî gelek gelek girîng e. Ev biryara te biryakî gelek girîng e ji bo ku tu gihîştiye rastiya xwe. Nasnama xwe, rastiya xwe yanî keda xwe wê royê şiva ji bo nasnama xwe te şixula pêkare tiştekî gelek dîrokî ye. Yani mesela belê na em dibêjin em bêjin mesela te biryar de ku îro şiva wê royê şiva tu kurdî dinivîsî yani nivîsandî dinivîsî yani te biryar girtiye. Ê biryarê nivîsandin gelek dinya nivîsandinê gelek fire roman heye helbest heye çi zanim şano heye çîrok hene lê çima helbest? Çima çima ne roman em bêjin çima ne roman çima ne çîrok ez diya bizane dipirsim ji ber ku ez dizanim ez be, ez bersiva wê dizanim ji xwe re lê ez dixwazim te re bipirsim. Helbest hest e. Hest wextê hest kela te rabe hesta hestê te kela te rabe tu nikan wê kelê bisekinîne. Yanî min nizanim wextê ez tişkî dibînim ez heywanekî ajanekî bibînim pelekî darê bibînim însanekî bi gezarokekî bibînim hestek tê min ez ser wê dinivîsim. Mirinê dayikekê yanî neheqiyakê evînekê ez çixtê gava dibînim di xew de di nav nivîna de yanî hema hestê min nizanim ez dinivîsim ez nivê şevê radibim tişt nav dinivîsim. Yani tu gelek hestiyarî ne hestiyarî. Ez hestiyarî ji ber wê. Belê belê belê. Lê biqabin gelek kes belê hestiyar hestiyarî tiştekî gelek normal e lê dîsa jî dikar helbest binivîsin. Yani hestiyar in dîsa dikar helbest binivîsin ji bo ku ji bo helbest tiştekî taybetî divê meriv xwedî xwedî bibe. Yani zanaye û xiyalekî fireh bi xiyalekî fireh bi zayelekî dîrokî an jî bila dilê wî de wê mesela ev heste hestê xwe bi hevokê taybetî divê bînin ziman. Helbest ev e tu dizanî. Ê îja tu hestiyarî belê le tu ev hestê xwe bi hevokê taybetî ayîne ziman. Ev tiştekî balkêş e ji xwe ev yani helbestvaniya te jî wir tê. Ne ji te roman nenivîsandiye em bêjin. Ev hestiyariya te te biriye behra helbesta. Erê kela dil kela dil hest kela dil yani wextê ew kela rabi tu nikan bisekinî. Rast e rast e. Gelek kes heye spî spiyaka tu dizanî roman xweş dinivîsin. Em bêjin ya çîrok xweş dinivîsin. Lê nikar helbest binivîsin. Nikarin. An jî helbest helbestvanê gelek girîng xweş dinivîsin lê nikarin roman binivîsin. Nikarin Ez jî roman ez xwe bawer ne bawer im ama ez helbest û çîroka xwe bawer im. Belê yani ev e yani ev ji gor taybetiye mirovê ye taybetiye zanayî ye tu çawa dikarî dilê te de çawa tê bi kîjan awayî tu dikarî binivîsî ev e yani ev ne destê te ve ye rastî yani ji destê te ve dûr e yani em bêjin be dîrokvan dîrok dinivîsî lê nikarin helbest binivîsîn, dikar roman binivîsî, em nikarin şarokê binivîsîn. Yani ev hemû cure wêjeyê ne. Lê wêje bi xwe zimankî taybetî ye tu dizanî. Wêje bi xwe zimankî taybetî ye. Yani li ser wêjeyê gelek kes gelek tarîf hene. Gelek tarîf hene. Çima? Ji ber ku nikare tarîfekî ji bo helbest tune tu dizanî. Gelek kes. Çima? Tiştek gelek taybetî ye. Ji bo Sıfiye Xan ev pirtûka te yekemîn e? Erê a yekemîn. A yekem. Kengê derket? Kengê çap kir? Û li ku derê hat çap kirin? Pirtûka min dozê çap bû. Weşanxana Weşanxana doz belê. Weşanxana dozê de çap bû bayê mehek tune yani. Kengê? Mehek tune yanî. Ha belê yanî em çend hefte. Derketî yarê. Eleqedar çawa bû? Em bêjin yanî îro profîla xwendevanan jî hatiye veguhertin. Ne wek 30 salî 40 sal berê. Sedema wê jî heye em dizanin. Lê dîsa ji te re pirsim eleqedar çawa bû? Yani eleqedar bi Kurdî, bi helbestî bi Kurdî çawa bû? Te re bipirsim yani. Wala gora ki ez dibînim xweş darin, xweş tê firotin. Xweş tê kirîn heval, dost heval min digerin dibên me stendiyê me dixwînin yanî kêfa wan tê nizanim. Belê belê. Yani eger ku meriv bixwaze peyda bike divê weşanxana dozê bipirse ne? Erê weşanxana dozê İstanbul Medya Kitabevi. Ha Medya Kitabevi. Wekî di? Li İstanbul Medya Kitabevi dozê Amedê dozê heye li pirtûkxana pirtûkxane firoşa kişa eydan yanî bela kirine. Belê belê. Mijara helbesta te çi ye gelo? Em bêjin tu çi dixwazî çi mesaj bidî? Yani helbest cure cure ne. Em armanc nebêjin, mijar bêjin. Mijar bi giranî serî çi ye? Mijar piranî ser ziman e. Ser zimanê dayikê ez pir şixulê dixebitim. Divê pirtûka min de evînî heye, ser welat, evîn, ziman, mirin, jiyan. Divê çi heye wala. Ha belê yani civakî ye yani em dikarim bêjin civakî ye helbesta te helbestekî civakî ye. Yani pirsgirêk her tişt heye. Ji xwe helbet hestiyarî nebe hinkî kemasî dibe. Belê jî kemasî dibe evet. Yani ne ser mijar ne ser tiştekî tenê ye. Pire pir ser welat e. Ser evîna welat e, ser xerîbiyê ye, ser evînê ye, ser ama hey yani nizanim gerek mere bixwînim mamosta. La la belê belê divê berî bixwere yani dîsa jî te re pirsî yani hinkî dereka pirtûkê de hinkî zanyarî bide xwendevanê me hêja temaşevanê me hêja. Tiştekî din heye ku li Bakurê Kurdistanê de Kurdî nivîsandin gelek zehmet e. Ji ber ku bibûrin asîmîlasyon gelek bandora xwe li ser Kurdistana Bakur kiriye. Hûn jî dizanin. Li vê rewşê de rêjeya Kurdî jî gelek zehmet xwe pêş ve dibe. Ne wek Başûrê Kurdistan Başûr û Rojhilat Rojava ye, ev jî rast e. Dîsa yani em dikarin eger ku Bakur de berhemekî Kurdî peyda bibe yani ji bo rewşa Bakur gelek girîng e. Gelek girîng e. Hûn bi xwe dizanin dîsa jî ez ya li vê warê de te re bipirsim. Kurdiya îro rewşa Bakur ji bo rewşa Bakur dibêjim helbest rewşa helbestê çawa ye? Tu çawa dibînî? Di kîjan merhelê de ye? Ay jî em bêjim asteng û kêmasiya xwe çi ye? Çi asteng ber rêjeyê Kurdî de heye ji bo Bakur dibêjim. An jî rewşa helbesta Bakur tu çawa dibînî? Helbestê Bakur. Rast berê pir pir qedexe bû pir yani seba ziman wek dedî min got seba got tu çawa yî çi anî serê me pîrka min. Yani berê pir pir zehmet bû. Ana çêtir e ana çêtir e lê belê ew qedexa berê dan zarokê me dan yani ê nuh ciwanê nuh zarokê nuh kiş elimandin Tirkî çûn nehiştin ana kiş Tirkî diaxivin. Îja malbat malbat pir girîng e. Dê hele dê pir pir girîng e. Yani dê di hundirê malê de divê bi zarokê xwe re bi kurdî biaxive, bi zimanê xwe biaxive. Ez nizanim yanî kêm e, kurdî kêm a ana baş bûye baş bûye mamoste. Yani ne wek salanê berê ne, ne tu dibêjî? Erê erê. Bera berê hîn baş bû, dûr wextê ev înqilab çêbû, çik çêbû, siqin yönetîm û nizanim çi de hat guherandin gelekî qedexe çêbû wek seba ziman lêxistin dixwarin diketin zindana nedihiştin biaxivin. Li zaroka li mekteba de ji me'el ji mamosta deyax dixwe lêdan dixwarin yanî pir qedexe bû, pir nedihiştin em tev bilivin. Ama ana em kanin yani ana em kanin mala xwe li derve jî em kanin biaxivin. Ew çika nemayê diaxivin Tirkî pira pir Tirkî diaxivin ez jî nizanim. Va jî sûcê siyasetçiyê me ne jî sûcê rêberan e jî sûcê dayik û bavan e jî yanî divê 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 Kurdî biaxivin zimanê xwe biaxivin. Gerek eşqa ziman têkeve dilê me re mamoste. Belê yani te got behsa qedexê kir mesela 40 sal berê rast e qedexe gelek giran bû. Qedexe gelek giran bû. Me nedikarî tiştekî biaxivin Kurdî. Çawa ku te nimûne da tu şû hepsa Diyarbekirê te gotîbû. Te nekarî bi birê xwe tev li birê xwe Kurdî biaxive. Lê ev sal û ev rewş hinkî hat veguherandin. Ji saya tekoşînê de, tekoşîna gelê Kurd hat veguherandin. Lê îro mesela em besa kursê Kurdî dikin, besa nizam hinkî zanîngehê de hinkî kursê Kurdî hene, mamoste hindik kêm be jî hene. Yani îro dikarin eğer yek bikare bixwaze dikare li bajarê de Kurdî biaxive, mala xwe de Kurdî biaxive kes dikare were ji mala te re bêje yani tu qedexeyî Kurdî qedexeyî tu çima qedexe da Ayê bajarê de li bajarê jî nikare. Lê dîsa jî em ji bo Ewropê bêjin Ewropê li Ewropê Kurdî ne qedexe ye. Lê dîsa jî em dinirin li gor wê neqedexeyê dîsa jî rewşenbîrê Kurd ev qas nafikirin Kurdî nanivîsin naelimin belê hene hene lê kêm hene. Ez nizanim ji bo vê bêjim çi yani ev girêdayê qedexe eger ku girêdayê qedexe li vir ne qedexe li Ewropê ne qedexe welatê din ne qedexe îro li Kurdistanê jî Tirkiye jî ne qedexe yani qaşo ne qedexe lê dikarî dikarî bielimin. Lê dîsa jî li gor zana min gor dîtina min dîsa jî ev qas layê xwendin layê elimandin yani va çi nakokî ye? Ya jî ez şaş difikirim nizanim te re bipirsim yani. Na wele ev xetak mezin e û yani hebûna tiştê wextê wenî bi hebûn diqedîn hebûna xwe diqedînin yani zimanê me hebûna me yê divê em bi çar desta çar çava niga pê bigirin û bernedin yani em ser diherin yani qedexe bijî li me xin jî me hefsa jî kin gerek em biaxivin bi zimanê xwe bidin zarokê xwe li her derê bi wan biaxivin fedî nekin ji zimanê xwe kêm nebînin zimanê me dewlemend e zimanê me xweş e zimanê me em pê serbilind in yani çima ji zimanê xwe em fedî bikin em nizanim yani ez cana mat dimînim yani ez bi zimanekî din qet kêfxweş nabim yani ew hesta nayê me ew mirhet nake ez mesela dûrikekê godarî bikim bi Tirkî ew hest nayê min ez pê kelam çi ranabe ama wextê ez bi Kurdî godar dikim ez hestê min radibe ez kêfa min tê ez xweş dibim yani ez nizanim çi wextê ez pirtûkekê bi Kurdî dixwînim ez kêfxweş dibim ez kêfa min ji zimanê min tê ji mir tê ez bên çiqas zimanê me xweş e çiqas dewlemend e ji tiştekî deh tişt derdikeve yani em çawa vî zimanê xweşî delalî şêrînî paqij em di davîn derekê em zimanê. Dagirkerê welatê xwe diaxivin. Em bi zimanê celadê zimanê xwe diaxivin. Yanî divê ne wenî be. Wala mamoste tiştê destê me tê em ji bo ziman dikin. Hêvîdar im dayikê me xwedî derkevin zimanê xwe, bidin zarokê xwe zimanê xwe. Wek te wek te jî got vanê ê darin Ewropa ji vir tu direvin darin Ewropa li wê tu way tu tu mehkûm î tu çûyî wê derê tu ji bo tiştekî çûyî tu penaberê tu darî wê derê tu bi zimanê xwe naxebi tu dîsa bi zimanê neyarê xwe diaxivî. Yanî tişkî ecêb e nizanim. Belê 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 rast e. Ev bêjin mesela li ev helbestekî min xwend, helbesta we min xwend. Eger ku em veguherin tirkî an jî zimanekî din ev tahma xwe jî tê veguherandin. Tahma xwe jî tê veguherandin. Tê veguherandin. Yani tu vê tahmê nagirî yani. Erê. Mana xwe jî mana xwe jî tê veguherandin. Mana jî namire. Em bêjin ez berdam na pêlê reş. Eger ku tu viya Kurd tirkî bêje an jî fransî bêje an almancî almankî bêje mana xwe tê veguherandin lawaz dibe. Yani ev şîrîniya xwe ev mana xwe ev wateya xwe lawaz dibe. Yani tê veguherandin. Çima min got her ziman bi dinyakî xwe heye. Hestekî xwe heye, hestekî xwe heye, dinyakî xwe heye. Bi taybetî em ê Gelek helbestvan hene, em bêjin helbest Fransî, Tirkî û em bêjin Ewropê, Almanî, Îngilîzî bergerandine bi Tirkî an jî zimankî din. Gora ku ez dizanim min xwendiye qet eleqedara xwe orîjînal û veguherandina zimanê tune bû, wê zimanê tune bû. Yanî wateya xwe hatibî veguherandin, tama xwe hatibî veguherandin. Ji bo vê ji bo vê rast e yani her ziman bi tama tahmekî xwe heye. Yani te rast ku ji bo vê yani eger ku tu ku ziman li mejoyê te de dûr keve tama wî ji mejoyê te de dûr dikeve. Yani dûr dikeve. Hezkirina Gora min ziman Ji top û bomba û sileh û ji herbê bêtir karibe neyarê te, dagirkerê te. Yanî tirsa ke ji ew ji zimanê me dikin ji ji tu tiştê din nakin. Ew ji xwe ew zanin, ew zanin wextê ke ziman wenda bibe em ê jî wenda bibin. Ziman serkeve ew zanin ew nikarin bi me. Ji ber wê gerek em zimanê xwe xwedî derkevin. Belê nivîskarê me hêja jî li hatiye vir ser sera çerçeva mesela dibêje spas ji bo bername û nirxandina we hêjayan nivîskar Kemal Tolan. Ez li sosyal medyayê wî nas dikim. Yani em hev rast hev du nehatin. Ez bawer dikim rojekê ez wî jî dawet dikim bila ev ji we re li vir ez dixwazim wê jî gudarî bikim. Dîsa silav û rêz jê re dibêjim. Yani ev kesî ku Kurdî dinivîsin li gor min vana tama gihîştiye tama Kurdî. Gihîştiye nasnameya xwe. Yani ev jî manakî gelekî giring e mesaj dide, mesaj dide hember asîmîlasyonê, li dijî asîmîlasyonê, dijî înkariyê mesaj dide. Nivîskarê Kurd bi xwe sembola li dijî asîmîlasyonê ye. Sûpiya Xan ji bo wê ez yani we hemûyan ez dîsa pîroz dikim yani qedr û qîmetê ez divê em qedr û qîmet bidim we. Ku hûn her yek sembola dijî asîmîlasyonê ne. Îspat çi ye? Îspat keda we ye, berhema we ye. Ev bes e. Eger ku em bijin 40 sal berê biwere berhema te ku biba Nûmunekî din eger yekî bira bigota zimanê kurdî tune min te deng nedikira me pirtûka te de nîşandim. Min got ava çi ye? Ava çi ye? Lê tune bû. Pir kêm bû. Yani 40 sal berê. Îro şükür hene. Dîsa jî kêv be jî dîsa jî here nivîskarê wek te. Na baş e erê nivîskar baş. Lê ji bo me em qedr qîmeta wî divê bizanin. Sûpiya xanim ez dixwazim ev berhemê te nû da yekem de me ra kerema xwe helbest bixwîne ji bo temaşevanên me. Mamoste wala ez helbest xwendinê di zêde ne şikama tam bixwînim. Tişta be yani Nivîsandina wê beşê belê. Erê ev min yek ji vê xwe hez dikim ser xerîbiyê ser welat e. Belê. Ax Dêrik, welatê min, dema min dilê xwe sipart wan zinarên te, min xatir xwest ji te, min soz da te, zîndî an jî mirî ez ê li te vegerim. Tu cihê kok û dîroka min î, tu cihê ax û xwîna min î, tu cihê dapîr û bapîrê min î, tu cihê ez lê hatim dinê, tu cihê jiyana min î, tu cihê ziman û hebûna min î, tu cihê zaroktî û lîstikê min î, Tu cihê cejn û seyranê min î. Tu cihê bajar û gundê min î. Tu cihê malbat û merivê min î. Tu cihê heval û hogirê min î. Tu cihê hezkirin û hestê min î. Tu cihê ciwantiya min î. Tu cihê evîna min î ewil î. Tu cihê ez lê dergîstî bûm. Tu cihê daweta min î. Tu cihê ez lê bûm bûk. Tu cihê ez lê bûm dayik. Tu cihê sirrê min î. Tu cihê gilî û gazinê min î. Tu cihê şoreşa min î. Tu cihê serhildana min î. Tu cihê berxwedana min î. Tu cihê girî û kenê min î. Tu cihê êş û êşî û janê min î. Tu cihê qêrîn û hewara min î. Tu cihê xewn û xeyalê min î. Tu cihê daxwazî û hêviyê min î. De li dilê min miqate bî, ez ê li te vegerim, ez bi qurban welat û Kurdistana min. Saet xweş dewam bike. Qediye an dewam dike? Ev soba qediye. Ev qas. Ev helbest qediya erê. Gelek spas saet xweş. Gelek xweş bû, gelek xweş bû. Lê ez yani min nedixwast biqede, min dixwast bi saeta ez ê te gudar bû. Ji bo wê ji bo wê germa germ Supiya Xan tu dikarî helbestekî din ji ber yani ê mesele çûne xerîbiyê welat soz danê gotine mêl te vegerin ev qita ewlî dîsa bixwe. Ax welatê min dema min dilê xwe sipart wa zinarê te min xatir xwe ji te min soz da te zîndî an jî mirî ez ê li te vegerim. Gelek spas gelek. Sipiya xal ez her roj rasta te nabim ji bo wê ke tu rasta me bûye em te re bipirsim. Çi hat pesê min ez te re dipirsim. Bipirsim yani. Carekê ez te ku bibînim. Hinek kes li niqaşê dibêjin ku mesela ev bi xwe Kurd e yani nivîskar bi xwe Kurd e lê Tirkî dinivîse dibêjin gelek gengeşî hene yani hebû îcar nizanim ji bo biqediya lê dîsa jî hinek gengeşî dikin. Dibêjin eger ki nivîskar Kurd be berhemê wî kîjan ziman dibe bila bibe ev berhem jî Kurdî ye. Hinek jî dibêjin na nivîskar çi dibe bibe kîjan miletî dibe bila bibe ev tiştê ku bi çi zimanî hatiye nivîsandin ev berhema wê zimanî ye. Tu dibêjî? Na ez Kurd bim û welatê min dagirkirî bi, zimanê min qedexe bi û ez bi zimanê wan dagirkera û xerîbiya binivîsînim, zê xwe nenivîsînim, ez xwe înkar dikim, ez hebûna xwe xelas dikim, winda dikim. Ez dibim ê wan, ez nabim ê xwe. Ez nabim. Yani mesela em bêjin hinkî hinkî nûre zelal bibin, em bêjin Ehmed Arîf. Ehmed. Ahmet Arif nizanim Tirk bû. Ahmet Arif erê. Bibor ez nizanim. Li Amedê ye nizanim Kurd e Tirk e bibor ez nizanim. Ez wekê din bêjim Cemal Süreya e Tirkî. Yani nivîskarê Tirk. Ev bi xwe Kurd e. Yaşar Kemal. Lê Yaşar Kemal. Yaşar Kemal mesela her icat akıllı. Ev kesik hinkî namdarin. Vana Kurd lê Tirkî nivîsandine. Hinek kes dibêjin berhemê wan wêjeya Tirkî tê hesibandin ne berhema Kurdî ye. Hinek kes dibêjin na Kurdî ye berhema wan jî Kurdî ye ji ber ku ev bi xwe Kurd in. Yani Kurd in ama bi zimanê xwe nenivîsandine. Dibi malê mesela Yaşar Kemal nebûyî malê Kurd bûyî malê Türk Türka. Mesela Mehmet Uzun bi Kurdî nivîsiyî bûyî nivîskarê Kurd e. Yani berhema wê belê Kurdî ye belê. Erê ez dibêm nabe. Yani çi qas Kurda binivîsînî jî û xweş jî bike jî nizanim va fikra min e ez dibêm dibe naba ê Kurd dibe ê Türk dibe ê Türk Ereb. Belê, belê. Rastî jî ev e, ji ber ku eger ku tu herî pirtûkxanekî beşa pirtûkxanan hene, beşa zimên hene. Dibêjin beşa Kurdî, beşa Tirkî, beşa Fransî, Îngilîzkî. Te li gor wê beşê eger ku tu pirtûkên berhemê Îngilîzkî dixwazî, tu te beşa Îngilîzkî. Eger ku tu Tirkî an em bêjin Almanî dixwazî, te beşa eger ku tu Kurdî dixwazî, te beşa Li wir nivîs nivîskar kîjan miletî dibe bila bibe. Ev berhem bi kîjan zimanê hatiye nivîsandin yani berhema wê zimanî ye. Dibe ziwa zimane rast e. Belê. Ez wenî difikirim Ji xwe ez bim ez bi xwe ez nikanim bi zimankî dinê. Yani ew çîka nade min nizan. Herkes ne weke bi cuda nizan. Yani bi kurtî berhem kîjan ziman hatiye nivîsandin bê nivîsandin ev wêje wê ev berhem wêje berhema wê wêjeyê wê zimanî ye yani. Mesela na bi nivîskar bi me yani bi tu zimanê xwe nenivîsî tu na bi nivîskarê wî zimanê. Ha em bêjin yekê xerîb yekê biyanî em bêjin Fransî Kurdî binivîse berhemê wê berhema Kurdî ye yani. Yani ev e rastî ev e. Em nikarin bêjin Kurdî hatiye nivîsandin lê ev xwe Fransî ye. Ji bo wê ji bo ku ev Fransî ye berhem jî Fransî ye ev nabe yani. Berhem bi kîjan ziman bê nivîsandin ev vî zimanî ye. Yani dibe wî zimanî rast. Belê. Spiyexal kar û xebatê te niha çi ber te re heye? Em bêjin plana te çi ye? Plana te ya nû bêşik tu berdewam dikî lê îcar ber te re çi heye? Dosyeya ku ber te re plana te çi ye? Ana çîroka wê dinivîsim. Çîrokên dû vê ew çîrokên çîrok derkevin. Helbest pir e. Helbest ew çend heb bêdin derkeve. Helbest pir e. Kela helbest diweşe. Yani tu dîsa helbest dinivîsî bêguman. Helbest ana jî pirtûka heye yani. Lê ba helbestê jî tu dibêjî ez çîrokan dinivîsim. Ne çîrokê. Çîrokan. Yani helbest pir ana ez dixwazim ez yek çîroka derxim. Yek ser pirtûkek çîroka dixebitim. Di pêş de ez ê derxim. Belê dest pê kiriye an dest pê dikî? Na min dest pê kiriye ez dinivîsim. Dest pê kiriye. Em dikarin kengê bixwînin an bikeve destê me yani tu nikarî wext bidî. Yani ez wextê zû biqedînim jî cana di weşanxaneyê de jî pir dereng derdikevin. Rast e. Ez nizanim wêya nika bibêjim wê kengî dekeve destê wê. Belê rewşa weşanxana Kurdî jî ez bawer dikim ne ne wek rewşê weşanxaneyê Tirkan ne baş e hinkî astenga wan jî heye ne yani em bêjin warê aboriyê da warê aboriyê jî di destê heye rast e ey wala pir weşanxane jî pir bûne ji xwe. Rast e. Baş yani weşanxanê me jî baş pir bûne. Belê. Ew jî gura xwe dikin yanî. Yani hinek kesan nakin, hinek xwendevan nakin yani. Yani wek weşanxana Kurdî weşanxaneyê dewlemend dihesibînin. Dewlemend nizan. Na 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 dewlemend. Na. Na yani ne ev qase ji ber ku alîkî de astenga dewletê jî heye. Yani bi dizdî bi veşartî asteng dikin ber cem wala ku naxwaze berfireh be. Alîkî de jî hin ki bi dadgeh û mehkeme û nizam çi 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 asteng derdixînin ki jî wala bêzdar bikin. Ev jî heye. Yani gelek xwedê weşangerê Kurdî gelek gudarî bûn, gelek eleqedar bûn, têkilî me bû wala gelek dûr û dirêj behsa rewşa weşangerê weşangeriya Kurdî kir. Yani rast e. Dîsa jî çi ki destê me ev dixwazin yani piştî bidin, piştkarî bikin, çawa bikin yani berhema wan belav bikin an jî salik bidin, pêşniyar bikin. Evet, ki destê me çi hat em bikin. Yani ev helbest te ku hîn nehatiye weşandin heye, ne? Erê erê qandê sê heba heye, sê bernameyê de heye yanî sê pirtûkê din heye. Maşallah, gelek heye, gelek heye. Yani gelek nivîsandiye yani, gelek nivîsandiye. Erê erê ana ana her çapêk her ramaz bim ez ê berê yek çîroka derxim dûvê. Spiya xal helbestvanê Kurdê Bakur em bêjin. Kî ya helbestvan em bêjin kêfa te tê? Yani ez ev pirsa hinekî pirsekî hem erênî hem neyênî ye. Dîsa jî ez dixwazim te re bipirsim. Yani her helbestvan an her xwendevan dilê wî de çend helbestvan û helbest hene ku dikare yani bi eşkere vebê jî dixwaze ya filan helbestvan helbestvan gelek kêfa min ji xweş tê ya ez helbesta wan kêf kêfa min ji wan helbesta wan tê. Tu dikarî me re tu sê nav bêjî. Na wallah mamosta ez nabêjim. Ez helbesta herkes gora hestê xwe dinivîsin. Bêguman. Ez helbesta kişa hez dikim. Bêguman, bêguman, bêguman. Erê, ji ê berê jê kes nika xwe bigihîje Cegerxwîn pira pir ez ê Cegerxwîn hez dikim. Belê, belê. Yani belê. Erê yani ez ez helbestê hev gelek hevalê me derketin ez dixwînim ez kişa hez dikim yani. Ji helbesta kişa hez dikim. Na na rast e yani ez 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 insan me yani ez hez dikim hemû helbesta lê me em bêjin her her tişt wek her tiştî helbest jî xwe pêş ve dibe vediguhere. Em bêjin helbestê 50 sal berê li dinyayê an jî Kurdistan awayiya wan, naveroka wan, em bêjin rîtma wan a îro ne wek hev in. Hatiye veguherîn. Ez bawer dikim eger ciger xwîn îro sax ba ji helbestê xwe bi bi awayekî klasîk nedidomandan. Bi tiştekî herî bi tecrüba xwe herî baş herî pêş ve helbestekî nû wê binivîsandina. Yani baweriya me ji ber ku her tişt wek her tiştî helbest jî xwe pêş ve dibe. Yani berfireh dibe, xwe pêş ve dibe. Lê dîsa jî helbest helbest e, yani helbest şîrîn e. Ev tiştî ku ev tiştî ku me bi rojanê nikarin biaxivin, an jî rojanê bi rojekî diaxivin, bi du hevokê dikeve nav du hevokê helbestî. Bi du hevokê helbestê em dikarin gelek tişt bikin mana yani bikin bar bikin. Ji xwe helbest taybetî helbest ev e. We jî got ya her kes nikane helbest binivîse, ew hesta nayê her kesî. Ji ber wê nê ez rêzê ji helbestvan hema dikim yani. Belê, belê, belê. Te got ez yani şîrok dinivîsim, îcar yani alepte helbestî bû, îcar ez merak dikim, divê yani min helbesta te yani min ke fehm kir gelo çîroka te çawa be? Yani em bêjin çawa çi ke mijara çîrokê çi ye? Dikarin eger tu karî ji me re parve bikî yani mînekê bidim mesela weke Me got em çûn ber deriyê hevsê zindanê me ew tişta dît mesela ez kam wî tişta ew da ser me ez kam wîya binivîsim mesela. Yani bîranînê wek bîranînê ne bîranînê. Erê dibe wek bîranê jî dibe çîrok jî dibe helbest jî me helbest jî nivîseyî ser winê ji xwe. Yani çîrok û helbest herkî dişibe hev ya. Ne wek romanê. Rast la la yani zimanê xwe hinkî cuda ne em bêjin çîrok tiştekî din elbet tiştekî de lê zimanê wan hinkî ferqê heye. Em bêjin sê çar rûberekî helbet çîrokê meriv dikare bike hevokekî helbestê. Farkı. Benim merak rastî merak kir ez helbestê te kengî bixwînim ez biderim merak kir. Sipexa Koçe kerem kir. Min got win karin bixwazin win yani win wê çawa têkev destê wê wila jî nizanim. Win karin bixwazin bixwazin yani ji dozê ji medya kitabê bê. La la ez bo helbetê dixwaz bo çîrokê dema ku hat weşandin. Çîrok e wextê bê weşandin ez ê ji wer bibim. Belê belê. Bibihîzim. Belê. Sipexan ez dixwazim me re helbestekî din kerema xwe bixwîne. Eger ku tu dikarî ji bo xwe temaşewanê hêja. Erê binêrin yên kîjanê derxînin. Yek kin wala mamoste me xweş ez ê bixwînim. Belê. Go ha yarê min go kerem ke dilo go welat azad bibî tu yê lê çi karî bike? Min go ez ê bixwazim bibim paqijkarê wî welatî. Bona ez kuçe û kolanê wê paqij kim, kuçe û kolanê welatê xwe paqij kim. Go wey tu her bijî evîna min, min go bila Kurdistan bijî dilo. Ez ê paqij kim kuçe û kolanê welatê xwe. Ez ê bibim paqijkar li welatê xwe. Gelek xweş e, gelek spas. Saet xweş e. Helek helbest hat dirêj be hat kin be lê helbest helbest e. Carna bi du hevok bi gelek helbest tîne du hevok. Lê mala wan vate we gelek giring bû. Yani hinek helbest ne karê dûr û dirêj û kine yani. Helbest kincî dibe. Yeka ser evînê jî bixwazim. Kerem ke. Tu nehat. Te got bila derî vekirî be ez ê îşev werim mêvanê dilê te. Min derî û pace vekirin Şeh kir porê hinekirî, kil kir çavê reş, bi ser bejna xwe da kir kirasê sor û gulgulî. Sar bû çaya min, vemirî cixara min, qerimî çavê min, betilî dilê min, xeyidî hestê min. Qediya şeva dirêj, vemirî çira vêketî. Mirin hêviyê min û tu nehat û nehat û nehat. Belê tu nehat belê gelek gelek xweş bû spas spas saet xweş. Sipê xalûm gotina te dawî eger ku heye tu çi tu dixwazî bêjî tu tu dixwazî bêjî heye kerem ke. Gotina min dawî ez ba dayikê Kurd dikim. Bi zarokê xwe re bi zimanê xwe biaxivin. Ez pira pir vêya dixwazim. Ez kula min ê mezin giran ser dilê min ev e. Ez wextê dayikek ba zarokê xwe bi kurdî ba zarokê xwe dikin dibê welat azad şoreş û bi tirkî wan re diaxivin ez dihelim hestiyê min dihele. Navê bi kurdî ba wan dikin ama bi tirkî bi wan re diaxivin. Ez ba wan dikim, ez ba dayika dikim, ba bava dikim. Li zimanê xwe xwedî derkevim, zarokê xwe kurd zimanê xwe biaxivin. Ji zimanê xwe fedî nekin. Zimanê me xweş e, zimanê me dewlemend e. Zimanê me şêrîn e, delal e. Çima em zimanê xwe naaxivin? Çima em hebûna xwe bi destê xwe diqedînin wenda dikin? Em dibin celadê qetlê zimanê xwe, hebûna xwe. Yanî ez vêya dixwazim ji malbata ji Kurda. Gelek spas ji bona we ez kirim mêvanê xwe her hebin. Belê ez spas dikim ji bo ev raya te te mesaja te xweş û giring Ji bo ku tu bû mêvanê me, me ve nas kirin, yanî temaşevanê me te nas ew ki nas nekirine yani ew hinek bêguman tu te nas kirin. Lê hinek kes normal e ku te nû diye de haya pirtûka te bûye pê kêf kêfxweş bûne ez bawer dikim kêfxweş bûne ji ber ku berhemekî ketiye wêjeyê Kurdî saya we da. Gelek spas dikim. Ez bawer dikim te re serkeftin dixwazim. Bawer dikim carekî din ez nizanim dema ku berhemê te yê nû ku derket û qala çîrokê dike em bêjin helbest helbestên nû em dîsa dixwazin li tev te li dîsa bî mêvanê me dîsa li ser wê berhemê û karûbarê te em dîsa baxifin pirsê xwe bipirsin û bersiva te bigirin. Gelek spas dikim. Ez spas dikim. Gelek sax bi her hebe. Malê ava silava ji temaşevana dikim. Sax bi sibê. Guhdarê hêja helbestvanê me hêja guhdarî bûn. Mesaj çi da? Got çi dibe bila bibe. Berî her tiştî divê em ziman bizanin. Eger ku ziman nezanîn em nikarin tiştekî bikin. Ziman ke em nezanin, em nikarin biaxivin, nikarin derdê xwe bêjin, nikarin mesaj bidin, nikarin binivîsin, nikarin bixwînin, nikarin bêjin em kî ne. Ji xwe ew qas ez ketim min tesîrê ku gotina dawî min nivîskar hejara pirsî behsa helbesta xwe nekir, behsa ziman kir. Ev tiştekî gelek giring e. Behsa helbesta xwe nekir, behsa ziman kir. Min got mesaja we çi ye besa gote we dawî got ziman. Negot behsa helbesta xwe nekir. Ev rastî gelekî mesajekî cuda ye. Ez bi xwe hestar bûm, hestiyar bûm ji bo mesaja dawî. Ê rast e jî. Serî her tiştî ziman tê. Ji bo vê mesajê giring ez dîra dîsa spas dikim. Ji bo temaşekirinê we jî gelek spas dikim. Heta carekî din bi mijara nû û mêvanên nûn xweşê û selametiyê bimînin. Êvar baş.